Prensîba 41, Bawariyên hebeşdirandin bi dibê bi divê yan ku me bi awaliyê bin ku çi xelayiyên kûr onî kiyan tînin ku dibê sedema ku em ê bawariyê xerastaniyên wekî nevekirin û rehmekî kirin xa bi kar bînin. Hev prensîba rastî rastî bi şandiyên vê karêdayiyên miriyê Îsa yan Îsa dixwast ku ew gotina wî yan li ser xelayên kûr û yan bawar bijirdin bibîjin. Di mizgîniya Lûqa de di ev carnan sêyeyan bi ku Îsa got, Ez diçim Orşelîmê ku bibînim lê wana jî wî bawar nedikir ku jî gotina wî fem nekir û ne xast û ku fem bikin û ji gelekî wî derdiket û ji gihakî din derdiket. Wana rastî mirîna Îsa qebûl nekiribû û li ser bizazaniyên xwe yan bi Mesîh re mijûl bûn. Hewayên rastî, hela çawandariyên û çetaniyên dîrheldandin hemûyê hindekariyên Îsa bi lihabastaniyê li dest jî awayên her jî texema dikirin ku ew ê da padşahiyê Xwedayên bibînin Xwedayê bi zaharayên girîng e. Wana fem nekir kî Îsayê ji bo ginehên dinyayên û ginehên wana wan birin û wastiyê bûn. Bawariyên wana û biçayerên hene. Îsa mirin xa da Lûqa 28 sûyek da padşahiyê kir û got, Mizgîniyê Lûqa da sûyek 28 padşahiyê Îsa yan mirîn wî ya û wî her da zandahiyên helatiyên û ji wan ra got, Vêya em ê heletikaşiyên Orşelîmê û Herî tiştên ku ji alayiyên pixmeriyên vê li ser kurê mirovên hetiye nifîskaran wan bibîn çi ye? Dawid du şagirt çêrokekî xwe hildanî û li ser pêxemberiyetên ku bi miriyan wî vê guhdariyên bûn. Ayetê 32 da jî peyvî. Mizgîniya Lûqa 28 32 34 Çima kî ew di telamayê milatiyên bi kirê û wî bi wî bîn tinazankirinê nefikirîn û hevalatiyên wî wî li biaxê û bikijayên rojan sisiyê de ew dest rabû û lê wan tiştikî jî fem nekir. Lê ev mesela jî wan faşaratiyê bû û wana nizanîbû ku çi hatayiyê gotin. Butros Medî dîşê 53 nexandiye me wî nebihêşindin ku mamosteyê cihê li ser êşayiyê 53 dipeyivin ku ew jî ber ginehên me. Werin bi çiqandinên û birîndiryarên kirin û di jê helayê mirovên vê werin redin kirin. Wan da şikir vanan da pirtûkan mizgîniyê yan diyariyê meriya da navê wana da nixas dikî jî pêşin kilabiyên îşayê dîtin ku rastiyê pirtûkên pirtûkên ispas dikin û ku êşayê pirtûkên û nivîskariyên li pirtûkê bi baş hejmaran û xelabandinên pêşa 53 da nivîsariyê Ibranîn da tê dîtin û pes behsa ku Îsa çi ye, hew dimîrin. Şagirtên ji gotin wî û delalên peymana kev da bawer nekir û tiştekî ginehkin heye ku em ê digehên demê ku ew dibêje yan vê mesela ji wan veşarayên bûn û wan nizanîbû ku çi hatî gotin, hêsan ku mirovên wan derbas bike û bibêjin ku behsa bibirisiyan wana tînê. Ji bo ku xwendekar beriyan xwe bidin ji ber pirsikeke sewerkiyê xwedayên wana nikarîbû fem bike û ji pirsikê din mirovên şandiyên jî xelayên xwe yan kûr bibirsiyan bûn û mesela piştî ku Yaqûb û Yuhenna vê gotina Îsa behsan wana neqaş kir ku di padşahiyên ezmana di kî ye wî bibînê û her mezin e. Me Yaqûb û Yuhenna jî kuê re. xwe Perbesiyan bû bi gumehên em nikarin xwedayên şûjdar bikin û bibêjin ku wî ew ku kirinê û pêşê wana bi pirsiyan bihilatbiyên û li xwedayên wana ji pêriyan wana pir pirsiyan girî ku dixwaztin di padşahiyan da lê kelayekî Îsa bûn. Li gorî Metta û Mirqos hev pelankî mebat bi çêrokekî diya wana hatî û ji Îsa xwastî ku yek ji zarokan wana li malê wî yan rastî yan dîn jî mala wî yan çi bî rûnin çimakî wî bawer dikir ku Îsa Mesîh padşahiyê Îsraîlê yan ku padşahiyê bike wan Romayiyên azad bikin. Di çêrokekî din de dih û dih gotin ku Yaqûb û Yûhenna hatine bi Îsa û hemûyê dixwast û jî xwastinên aşkere yan ku bi peymanekî melbatê da navberê wana de bû. Wana jî meqamin û nizanî xwastî û vê yekê pitşî ku Îsa li ser xalinê kûl peyiva bû li ser vê yekê ew li piştê Petros çaviyên û jiyan Îsa pirsiyan. Ji bila Yuhenna û Yaqûb hemû şendiyan ji li ber çavê Xwedayê pirî pirsiya bûn li ber ku wan fem neke û fem neke Û ji ber ku bi kemayên wana pirsikê wekî yan Îsa tê çi dibêjê, ji me re bêtir bêje. Li ser mirinê tê. Ku em ê prensîba duyemînê dubare bikin tu ku em ê biladar bibînin. Bawermendiyê hilbijarand bi teyvê yan ku em ê bi awalê bin ku tê xelayînê ku inê ginîkê tên ku dibê sedema ku em ê baweriyê xerastaniyê wekî nefkeriyên rometkarên xwe bi kar bînin. Û hev prensîba tişt bihilin mînakekî Yaqûb û Yuhenna ji ber ku wana dixwast rewşa xwe li rometê Bike û çava wana li cîhanê meqem û bindûre bi. Hev me ber be pirsikî jî bû rafikiskî û pirsivê vîdokî. Çima kî îro ji bo xeristaniyên ku ji ra dibêjê ew hiqas hesana ku baweriyê bike bibînî xeristaniyê jî bû beşdariyan xa. Min wî çûro bi wî ra wasayê bû, wî qet didin û vê yek bi kesenkî din ra çê bû. Helabên xelayê dikin xwedayê navê dîn bin û xelayekî mirovên li pey rayê min bên. Bi rastî ye ev rastî ye lê gorî ku nemayiyê yek Tamoto û Totos dibêjê. Ji ber ku divê rêberan gunehên jî bi nûrên mirovên da Xwedayê nevdiçikir û bi şê bikin û divê mirovên bi wana bawer biçin bikirînê. Şagirtên Îsa Mesîh ev prensîpaka ku jî bi her kesên derbas dibe. Lê bila yan ku niha bijandinên vana ku hinî taxa min bikin ku gava hinî bi dibêjin ku Hinî xerastaniyên ev dilahiyên ku mirovên ji wan bawer bike, hev jî bû xebatiyên çawa derbas dibe. Di mînakekê erînin û di menekakin niyanin. Mesela em ê nav Îsa ji bo berjewandayên xwe bi karê tînin. Gihanê xwe û vê dike û dinahayestanên dike û bi vê wayê em ê ji şaniyê xwe de dibînin. Karê sûz hînî ku xwedayên ew bi rengikî awarîtî peyrûz kirin û ji bo ku wana li gorî prensîba xerastiyên demaşa dikin û kiristiyên xerastaniyê în hinî û peyva xwastiniyên bi kar Tînin di ku karê kezaniyên neqa wimîn, serxatiyên û kandoriyê bikin. Halayê erdiyên hezar hinî ku xedayên navdengikî hêja ne û jê re bêr dûr stin wana ra didît kesên dîn da ku bi wan ra kirasta bikin û wekî nav kesan nêçê û nebe vê em ê xerastaniyên divê hinî û bi me ra bixwîndin. Û ew ê bi çi bêke ku hew çi dike ew ku ew bi hemû xebatiyê xwe jiyanê xiristaniyê dike û Xwedê wana bi kar tîne. Carinan em difikirin ku em tiştên rastî dikin kesên ku bermandiyên rewşê dikirin û ji ber ku ew wanayê serketiyê û dewelmendiyên dike û dibêje heger min li gorî dixwaziyê Xwedê nexebitin Xwedê min Pêrûz e, nedê kar e. Û hev nîşana dide ku ji bi men çiqasî hene û ku em ê tiştên rastî diyarî bikin û bibînin û Xwedê xelayên kûrî. Li dawiyê de em ê pirsiyên ni Xwedayên dixwazê dilê me bi ceribandinê û dixwaziyê ku em ê de her tiştên ku em dikarin de vegerin û derbaz bin û prensîba xerastaniyê bikin û di hemûyên demê de em ramayên ku em şagirtên Mesîh in û ji bi pejwarandiyên rewşa xwe bikar nînin hev prensîba ku Îsa me hinî kir ev.